Belê temaşevanan hêja bernameyên îro Kurdên Anatoliya Navîn yanî Kurdên Anatolyayê ên ku 250 sal berê ji Urfayê, ji Amedê, ji Batmanê bi pêyav hatine. Yanî berê xelkê çûn ji welat derkevin ya zelzele da bibe, ya afetek mezin da bibe, yan jî şerekî mezin da bibe. Yanî berê surgun hatine 200 2000 kîlometre bi pêyav hatine bajarên Enqere, ji hatine navçeyên Heymene, ji hatine gundê Güzelyayla. A niha dibûne mêvana malbata Yildiz Kılıç binêrîn qala çi ji me re dikin. Merhaba. Merhaba, hûn bi xêr hatin, ser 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 çava hatin. Çavayî baş ê? Baş nî, hûn jî baş in, bi xêr hatin. Yildiz ablaca hinek behsa gundê xwe bike. Gundê we ji ku hatiye, kêngî hatine, çima hatine? Serî de vem behsê bikim. Ez ji Yayla Kute duyên, bi Tirkî Güzel Yayla ye. Ê geredayî Qulî ye. Yanî heta 85 li Haymanê balû. Haymana dûr e. Gundê me bi siftê çîfçilixê xwe geçindirmiş dikirin. Tabî zor bû, Qulî hîn nêzik e. Qoniye bi ziraatê re hîn mişqul dibe. Niha ez bi xwe jî yanî yaylê ku tê ez havînê terim. Em dîsa çîfçilê xwe cotkariyê dikinî. Zilamê me emeklî ye, emeklî İngilizce öğretmenî ye. Em terin gundî xwe, em çîfçilxê dikinî. Zaten li wir jî mala me heye. Zivistanê jî em tênê Anqerê yanî 56 sal e jî em ê li Anqerê nî. Ez behsa gundî xwe bikim. Em Kurdên Anatoliyê Navîn yanî min rind lêkolîn kiriye. Gundê we ji ku hatiye? Gundê me Rişvan in yani Rişvan eşîretî ne. Ji seriyê me jî Sevka ne, dibên Sevka. Min ji mezinê xwe ji işte xwend ji Portugal. Aslında li Adıyaman, Malatya, tabi o zaman Osmanlı hîna hetê xwe hîn tune wîye. Yani ew ew yariyê jî teve Osmaniyê wîye. Yani te ara te pirs kir heta Rojava heta Efrînê jî te rê kokê me. Çünkü kurmanciyê me hev di digirêyê. Zaniyek yani êk ez dizanim tarîha xwe da Yavuz Sultan Selim Osmanliyê bi Şêx Şah. Şah İsmail va ketine hev. Rişvanî pirî quwetlûne, pirî güçlûne, esker didane. Rişvana yanê yanê eme yanê Şah İsmail girtine, esker nedane. Yavuz jî tabî o wî zemanî pir quwetlûye. Li vana ew hêrslenmiş bîye vanê sürgün kirine. Ji wira rakirine, hen ji Adiyamanê jî ji wela ji Maraşê jî hene ji Malatiyê hene yani sürgün kirine bîstînak min bîstî yani diya min 86 salî mir wê jî digot pîra min gotiye mezinê hîn mezina yani gotin tu yazı olarak tune ama ewkê Osmaniyê de jî heye rast e. Ê bi ser Torosa re hen mirine, hen mane bi heywanî xeva, bi hêştire xeva wê şeklê ê hatine hen Haymana Ovasiyê, hen Qoniya Ovasiyê ê mane. Tabii ki Konya Ovası yani Haymana Ovası susuz, orman tune, av tune ye. Epey zaman ê bi heywanê xeva datine. Ê zivistanê ber ve çuqura vê diçûne. Heywanê xwe tabî bixwine zik têr bikine perê didane wana jî. Ê nêzîkî yani hatina ilk çıkış 1542 duyayê. Çıkışa xwe. 500 sal berê. Erê. 500 salî ber vê derket. Çıkış ew e. Hatina vira jî ê 200 salî jî çûne çuquravê çuquravê hatine. Çûne çuquravê hatine en son ê mecburî îskan kirine Osmanliyê. Mecburî îskan bû yani li wa gundê me ez bîm mezele Çend mezelê dedeyê te Mezele wala ez heta heft dedê xwe ez dejmirim ê li viran e. Ama gundî min zaten 100 sal e ji gundî Kose em dibînî, ez ji gundî Kose ne. Ji gundî Kose kalê me rawiyê gotiye yayla hîn baş e. Mina za kexê bîye. Ê rawina hatine yaylê 115 sala ber vê. Heta bavê min li yaylê hatiye dinê. Pezê xe işte heywanê xe li wir yaşêmiş tûne bi tenê wine. Çend merlixê xe jî winiyê. Ji der de jî henê hatinê bîye yaylekê. Yayla gundî kose ye ema niha gund e yani statü danî. Çend mal hene li yaylayê? Niha nêzîkî 100 malî heye belkî hîn fazle jî. Tabî hen li Ewropa hen li bajar. Gî Kurd in? Gî Kurd in? Gî Kurmanc in. Gî Kurmanc in, gî meriyê hev in. Zaten merlixi larekê jî bû bi hev re yardim dikirin, bi hev re jin didane hev. Ji gundê dîşerî de ji keçik didane gunda, ji gunda tînan. Ema pir nêzîkî Tirkan nedibûn. Yek jî yanî mesela 250 sal, 300 sal berê hatine hîna zimanê xwe ji bîr nekirine. Ê tabî zimanê xwe larekê bi kurmanca re alişvêrjê kirine, bi kurmanca re zewcîne. Mana wê yê pir bi tirka re yanî balantiyê xê newne. Ema Osmanliyê navbera gundê me de Tirkî hene. Yanî yekî Tirk heye yekî kurmanc e gund navbera me de yanî ma asîmîle bûn. Ema demekî qepalı qalin ez bêm pir jî yanî behs nedikirin ki artık büyük baskîka mezin hebû, tirska xwe hebûn, tu qal nedikirin. Dîsa jina az çok. Yani ek kültüre ilerletmiş dikin jinin. Kurdên Semsûrê û Kurdên Mereş giş Elewî nin. Ecaba yanî têkiliyê we bi Elewî re baweriya we hene tune ya berê Elewî bû Tabii ki olabilir. Yani em na nizan ki 600 salî 500 salî ber vê yê. Em Êzidî winî yani kokanê kurmanca Êzidî jî em Elewî de olabilir. Çünkü li wî zemanî Çaldıran sefer dün de Elewî di qilij re derbas kirin gî qilij soyê de min jî qilij e bazen ê merdî qilij artixine. Rast e jî yani ema tabî ê mezin ê me tu rûneniştin ya jî miş negirine. Ya ji tirs belkî negotin Belkî di tirsiyan jî ke di navbera hev de qapalı mane kurmanciyê xe jî yani vanê pir mücadele kirine ma asîmîle bine ama ê newne. Ê newne yani em tu asîmîle jî newnî di vê dere de 300 sal e yerleşigin tu asîmîle jî newne. Bi Tirkan re jî alişvêrişê kirine niha mecbûr tabî tu zexîre xwe birfoşin alişvêrişê bikim. Tirkan jî alişvêriş dikirin ema Tirkiye xwe bi wan re dem dikirin yani kurmancî di gundî xwe de di malê xwe de em kurmancî me dem dikir. Berê li gund davet mavet çawa dibiya davet? Davetê berê pir rind bûn yani mîna naveng organîzasyon sanat tiştî wan te new. Zaten digotin işte keçika falan e ê liyaqa lawkî me ye me keçikê bixwazinî. Diçûn keçik dixwastin. Eke danî işte nîşan dikirin. Me berê digotin şerbet vedixwarin. Aynı şerbet vedixwarin. Mesela besa şerbet dike şerbet çi dikirin? Şerbet me tika min hew pir temiz yani heft heşt teneke işte şekerê wê hew toz gibi. Şekerê wê daftinê limona qaranfîl dikirinê dikelandin. Kök qaranfîl hew ew dikirinê tarçın yani ew dikirinê heft heşt teneke çêkirina limon dikirinê limona te işte. Ew xwe dida ber nedida kesî. Tabî nîşan beredû nîşana jî jina bi xeşî dikelandin. Wê varê mesela diya min, metê min, xaltiyê min yani jin bi şev rû diniştin bereçkî xuşafê xwe çê dikirin dikirin teşta jê şiva goştûr dikirin sada hazir dikin digot va hestene va yê goştê xaliyê ayrı ayrı bi kelîma tev ev neve. Ê her jinikê bi rojka xew yekê şorbe dikeland, yekê zad dikeland, yekê goşt dikeland, yekê dolma tij dikirin. Yani veng em bîn îmece usulî yani jina dikir veng hazir ma were tiştî wan te new. Surfa dîtinan mer jî jin jî çalışmış dûn surfa dîtinan jê şiva ew şerbeta me em ê kurik bûnî pir xweş me diçû. Mîna naven qola mola tiştî wan te new lê. Ê tabî soğuk sar e limona jî avînê me dikirin. Şerbet temam dûn pere daftinî. Digotin îşte va me nîşan kiriye her keskî gorê merlixî xe, gorê heyî xe yekî du du daftinî, yekî çar daftinî ew perana top dûn. Ji wê yanî em bînî êk bi zewcine. Ji şiva digotin em dawete bikinî. Rû diniştin îşte daka keçikê bavkê keçikê digot îşte vê dixwazin vê dixwazin îşte em ya tax em veqez nîvin nîvinê pirê önemli hûn ba me. Pênc qata dixwazinî şeş qata dixwazinî nîvin ew pir zevklû. Îşte jin top dûn diçûn cikê herî duşuştin. Em berê digotin hemamê wîz hemamê li haymanê hew. Diçûn ew duşuştin, tînan ziya dikirin, jin top dûn. Yanî baxlî hev bûn, bi hev re yardim dikirin. Heri heri açmiş dikirin îşte vedikirin yanî qebertmiş dikirin. Ji şiva jinan nîvin dadigirtin. Pênc şeş qat nîvin. Ew jî her jinik ne e bîlanê hene ma were ölçmüşke çeke ek dikiş dikirin ew nîvin dadinin şeş qat serê wan jî yanî hereke wana baş bûn ên birincî distandin. Dawet jî mîna niha veng tu salon malon tune hûn tu sanatçî jî ek dikirinê ji dol zirnake xetînan. Ek nedin jinan jî ek kapalı aile wana jî teyb meyb dikirinî kaset dikirinî keçik jin dilîstin sabah işte bûk derdê xistin. Yildiz abla bername xilas dibe tiştekî dibê xilas dabe tiştekî dabê jî. Wala Tiştek ez bêm çiyê ku da edetê mê berê pirê rin bûn. Milet bi hev re yardim dikir, ê baxliye hev bûn, dibezîn şîn dûn, bi hev re yardim dikirin, dawet dûn bi hev re yardim dikirin. Na tabî göç heye hen li Ewropa ne hen li bajaran e. Ew hendik biyê yanê mîna berê neyê. Dîsa jî em kurmanciyê xe xwedî derkevin kurmancî dengkinî li hev jî bi xwedî nî em kurmanc nî em bendê hev jî bernedîn. Sîstemê re sîstemê re em bizanî sîstemê çê nê çingê wê derê jî me em bizanîn. Spas dikim sax be. Ez jî ez ji we teşekkür dikim sağ olun. Merhaba. Merhaba. Nava te xêr? Nav min Yahya. Yahya. Nava renduye ya. Yahya Kirmanciye yan Erebça? Valla Erebça herhalde ne. Her nava deşke. Ez zaten dakim. Yahya deyetan je ku atiye kê atiye je dike qalê romanik? İme deyeman nêzikê 400 sal ver ciye ce Süleymaniye ce Kerkük sürgün attığın. Diyan la Elazığ la Palu la Urfa yani la Mezopotamya divestin cay konaklamıştın. Yani göçeberi sürgün yanındaki nura evestin. İca coloji o devlete yani o vakte geçip padişah eviye rast yanındaki velava yanındaki. Yani ime aşireti ama ya işin Şeyh Bizini, Şeyh Bizini aşireti yani fırık kalabalığıya ay demele ci dünya gila her şunikin. Yani idame ciro içe Sinop la Sinop'un la Çankırı'nın işte la Çorum'un la Almanya'nın la yani la her şunikin velava yanındaki. Ey melci diyana haymana yani la nav günde haymana yerleşmişti. Yani işte yaşama koyan idamelikin ve çiftçiliği ve malcılığı hatta iyi vakti avırdığını. Tu zor kotile diyebiyi. Mince hatta 15 sali hatta 16 sali la diye gevrevi. Meyteva kere çiye çiye meyteva. Çim her sal la diye çime meyteva. Meyteva kere çiye Türkiye merkezi zonist diyor. Meyteva kere çim sıfta yani ne zansın fre yabancılığı kişiden yani. Gerçi imelenno diye xwandin zorval xumancı gi kermancın kes ki man yani açu aham şam Türkiye ne zanista. 500 سال ورجه هاتین امان زانه قصر کن نده میک نبی سبب چو عجبه یا؟ سبب چه؟ سبب ایما، سبب tutumu ima yani ima li sala yani hatta iç sala hatta iç çağına havardığını yani ne iştin ki kez müdahale ki disan gerçekten meyta Türkiye kısa keden ki hatta mal zane xuman ver ne rayn yeri geliyordu da Türkiye kısa ne yakından. Lî diyone me jî la zanê xwe man çalışmıştîn. Mesela ke le diyere zevecin. Lay firêgî je zon irqê xwe man ya kurmanca de zevecin yan je tirki mirkel de zevecin. Lay firê gîca xwe man de zevecin. Yani ew jî aslında la zanê xwe man firê baş e. Çünkü hem la zane man hem la kültüre man hem la geleneğe man. Çünkü îdemeke yekî yabancı yekî tirk diyay de zevecin gelenek göreneğe xwe gîca vîrokî. Yani direkt asimile ûrer bû. Lenna wana jiyanê xwe yaşama xwe adab hindek yani îdamerekî. Dolayısıyla çundu lenna malbatayê Tirk xwe cî cev vîrokî, zanê xwe cî cev vîrokî. Zaten sisteme cî ew dixwazî. Yani mümkün mertebe gile nav xwe dizewecin. Dede el qalê dikin qe kes le mesela şey je Mezopotamya je hîne je kes Süleymanê Kerkük gotin kesk malûre ma Yani acaba nezanin êdî yani kes ve nezanî yani 500 sal çûye çünkü Rebbanê Yani dönemi qısa niye ki şimdi bir sal niye ki öyle yani yani dedelman ere qale kirdin yani vece min biçikim dıvıtın yani ime dıvıtınca elazattin aslında ime son dönem gel erin ki yani huşma gıya ve ki lez ban ser zana lez ser aşireteman araştırma kirdin ki çok xumana xumana zanistin. Yani به فکر 500 سال ورژه و پیاوی. و پیاوی. 2000 3000 کیلومتر قاگه پیاوی جاتن یعنی زار و زیچکی خویان گرتگن جیوان میوانه یانه چادرگل رسه چادرگل یانه ورژه نان نان لسرت کره و برگیره. یا کوچه بری آتگن انشاءالله. Aynen. تاجرو حیا ایره هاتگن. آره. یک از اوراقی لدیت که کلا اوراقی تو که مثلا وازی موزی چرا خواستن؟ ایما اوراقین مثلا میدان مسکتانه خواستین توپانه خواستین işte cəmiyyətdə var icallarına o deyə sürtmüşük. Yəni deçyan gorda hambriyalman ucyanı xwazdin, qaçağanı xwazdin, malcılığı kirdə ailəman gorda ailəman içayla na pasim malaman yeri geliyor deçayna koya la koya minandin. Pese kere düştün şirin mirece çöle kirin. Pese var genellikle var da düşünür. Var gece şire işte qatıq dikin, pendir dikin, lazımıstanı qoyan Most dikin. Most dikin. Yani ne dikin dikin, meşk dikin, meşk rûnê çî. Rûnê çî dikin, rûnê xuman dikin. Yani ce şireci, ce xuriye peseci, xuriye pese ce civan dikin. Yekî jî o çû ez mesela verce ke 500 sal verce lûre Sûriyan çûnî hatin îre eynî Sûriye û şibîniyan jî eynî ke eçûnî. Eçû. Çûn mesela İmmer ke mesela vişim nav deya nav gundaman işte cenazaydı bu ve cay ki ke dijminatıcı ki خلاص تو لنو cenaze gil لنو yektin لنو Sûriyeci ya jî te gordiye ki dijminatı diya la metropole yani la koca şehir yani دوینه که گردیه کی جین دکو هر گرده چه لپشته وسته yani layak sıkıyın layak xoyan dığırın ha yeri geliyor balı tike olumsuzluğuydu bu ama o kadarcı olacak yani. Ya ya da خلاص ekin erişi kıtay gurani romanmış ya. Lele rehi rehi mini tuşerika mala mini tuşerika rehi mini rehi mini بشبروش تزدی ناکم قمیش ناکم تشیار کم عیب و شرمان تزدی ناکم رحمن لیل رحی رحی منی تنان بجه امر منی او قرار سپاس دکم sağ olasın. Merheba. Merheba. Navê te bi xêr. Navê min Cansu ye. Cansu tu ji Qirşehîrê ne wisa? Belê. Kîjan gundî? Navê gund Yeşiloba ye. Bi Kurdî? Kurdî Gorî. Gorî. Belê. Bavê te tu li Enqerê rûdinî? Erê, diya min bavê min. Behsa mala xwe bike, malbata xwe. Em li Enqerê rûdinin. Bavê min jî Kirşehîr e, diya min jî Kirşehîr e. Diya te Tirk e? Bi esla xwe jî Kirşehîr e ama em beratin jî Semsûr e. Belê. Em sirgûn kirin. Belê. Tu Kurdî di nav mala we bi Kurdî diaxivin yan bi Tirkî diaxivin? Bi Tirkî diaxivin. Ji ber ku em diya min Tirk e, bavê min Kurd e, bavê min jî Kurmancê dizane ama ne axive. Lê mala her dem bi Tirkî diaxivin. Min jî got Kurdî nizanibûm, di paşê fer bûm. Ez çûm derneke komeleya ez çûm Kurmancê fer bûm. Hala berdewam dikim. Baş. Tu çûyî zanîngehê? Li Kirşêre. Li Kirşêrê çû. Wexta ke çûyî zanîngehê derdora te hevalên Kurd hebûn tu nebûn? Hevala min Kurd hebûn. Yani hevalên te gîş Kurd bûn? Erê erê Kurd bûn. Ama hani min get Kurd nizanibûm hani paşê li fer bûm. Pirti xwend. İşte dirok araştırmış kir. Dirok çand, huner wisa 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 li fer bûm. Çend xwişk û birayê te hene? Du xwişk in. Du xwişk in. Xwişka te ji Kurdî dizanî? Ew ya Kurmancî nizane. Erê biçûktir e Kurmancî nizane. Wisa. Lê Kurdê Anatoliya Navîn pir Kurd hene. Yanî Enqere minak li Haymana û Bala û Cîhan Konyaya Konya Cîhanbêlî Kulu hemû Kurd hene. Bi gelemperî ji Semsûr, Meletê, ji Rihayê hatine hatine surgin kirine. Wisa ama gelenek hene berdewam dikin. Çand, huner, stranê kurdî, daweta govendê em dilêzin. Havîn de çê gund naçin? Li gund kesekî ve hene? Car caran Em diçin gund, ape min heye. Ama gelemperî li Enqerê. Belê. Li Enqerê herhalde Qirşehîrli li Kêçûrenê rûdin Erê. Ne wisa? Wisa. Li vir komeleyê ve mesela li Qirşehîr dernegê ve hene komeleyê? Qirşehîr tune ye. Tune. Belê. Li vir mesela dawetê ve gîş bi kurdî dibe yan bi tirkî dikinê? Kurdî. Gîş bi kurdî dikinê? Kurdî, kurdî tirkî karışık. Tirkî jî dikinê. Belê. Tu bavê xwe qet nepirsî yanî çend gund kurd hene li Qirşehîrê? Çend gundî kurd? Pir gund hene ama hemû kes yani bi gelemperê lê Enqereyê rûdinin. Yanî kes tune ye pek yanî hindik. Tiştekî te baldar kîş mesela pirtûk mirtûk dîroka kurdî ke xwend Kîjan pirtûk baldara te kişand ki yanî te zimanê kurdî hatî fehm kir? Mehmet Uzun xwend belê. Ez pirtûk dixwînim yanî pir hez dikim erê kurdî tirkî wisa. Aniha bavê xwe bi kurdî diaxive yan bi tirkî diaxive? Yanî bavê min kurmancî diaxive yanî meta min ape min yanî em işte Car caran car caran bi kurdî diaxivin ama lê malê işte tirkî diaxivin. Mesela qîza apê te, kura apê te wana kurdî dizanin? Pek pek nizanin. Kî jî nizanin. Hindik nizanin. Ji zû de hatin nav Enqerê belkî. Belê. Hemû kes li wir hani rûdinê loma jî yanî hemû kes ade asimîle bûne. Wana yanî dizanin ki ji ku hatine, kêngî hatine. Dönema Osmanliye hatine erê belê. Aniha tu çi karî dikî? Ez avukat katibî. Parêzerê avukatê. Parêzerê avukatê me. Na li ba parêzerê dixebitim gorî. Ez li buroyê hukukê dixebitim. Dixebitim. Çi dikî mesela sibê diçê êvarê diçê malê eynî. Belê. Dawiya dawiya heftê heftê çend roj diçê zimanê kurdî dersa zimanê kurdî? Du roj ez diçim dernekê kurmancî fer bibim wisa. Tu qet çûyê welat Amedê, Batmanê veya Rihayê qet? Car caran ez diçim Amedê û Mêrdîn. Û Êlih Riha ez digerim. Pir hez dikim. Çawa nin man? Bi gelemperê Amed pir hevalan min hene. Wisa. Belê. Ê tu dizanî kî yanî xelqên Kurd, miletên Kurd yanî zimanê me zimanekî dewlemend e. Ta yanî 350 sal 400 sal berê hatine hîna zimanê xwe diaxivîn. Ana ez jî tu jî. Çanda me jî yanî demekî zimanê me dewlemend bûye. Yanî ziman bi çi dewlemend dibe ya demekî çanda we, şahiya we, şîna we her yanî kî dewlemend e ji bo wê zimanê me vinda nebûye. Bi esla xwe ciwanên Kurd ez pir dizane. Gençler ciwanên Kurd pir dizane. Wisa. Spas xweş da bername xilas bikin tu kilamek jî ji me re ji bêje rihê me hinek şad bike. Hoy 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 memo meme bazî bazî jaro dîlo memo meme bazî bazî Hoy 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 memo kurtekî ser kêrazî jaro dîlo memo kurtekî ser kêrazî Hoy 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 memo mem te te ji Diyarbekir jaro dîlo memo mem te te ji Diyarbekir Hoy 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 memo wîyanî barek şekîr jaro dîlo memo wîyanî barek şekîr. Her bêjî spas dike. Belê temaşevanan hêja bernameyên îmro hatîne bajarên Enqerê, hatîne navçeyên Heymene, hatîne gundên Güzelyayla bûne mêvana malbata Yildiz Kiliç bi me re xweş hatin. Behsa berê kirin ki gundê wan ji ku hatiye, kêngî hatine, çima hatine, behsa we kir, behsa gund kir, behsa şahiya gund kir, şîna gund kir, berê ke li gund bi çi giyan dibiyan behsa we kir. Pir pir kêfxweş bûn. Bername me îro xilas dibe. Heta bernameye din bimînin xêrî xweşî.